Le bajar û herêmên Bakurê Kurdistanê bûyerên girtin, darzandin û binçavkirina sivîlan ji aliyê hêzên hikûmeta Tirkiyê ve berdewam in. Û ev bûyer bi bahaneya endamtiya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK pêk hatine. Li navçeyên Selîm û Qamuşanê yên ku dikevin Bakurî parêzgeha Agirî de, tîmên taybet yên girêdayî hikûmeta AKP, 11 endamên Partiya Demokrat a Gelan HDP û 4 kesên sivîl di operasyonekê de girtin û awşandin girtîgeha parêzgeha Qartsê. Ji aliyekî din ve li gundên Zivzik û Madenî yên navçeya Şîrvaniya ku dikeve rojhilatî parêzgeha Batmanê de, polîs û tîmên taybet yên Tirkiye hejmarek operasyonên lêgerînê li dijî malên sivîlan pêk anîn. Û bêtirî 15 sivîl û hevserokê HDP yê navçeya Şîrvan bi bahaneya têkiliyan bi PKK re binçav kirin û ew derbasî girtîgeha tîpa ya navçeyê kirin. Di heman demê de li Stambûlê jî operasyonên girtin û binçavkirinê yên tîmên taybet ên Tirkiye li dijî malên sivîlan ji beriya du heyvan ve berdewam in. Li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin, ku li navçeyên Başakşehîr û Esenyurtê yên Stambûlê, tîmên Tirkiye di sergirtinên malan de 13 sivîl binçav kirin û ew berbidevereke ne diyar ve birin. Hevdem li herêma Mersînê ya li Rojavayê Tirkiye jî polîsan bi bahaneya civîna rêxistinî ya HDP, operasyonek li dijî avahiya Partiya HDP ya Agdeniz de pêk anîn. Û di vê operasyonê de ku sêdemijmêran berdewam kir, polîsan avahiya HDP bi wesaîtên leşkerî dorpêç kirin û rênedan ti kesî ku nêzîkî avahiyê bibin. Her wisa piştî ku operasyon pêk hat, hîn jêderan ragihandin ku polîsan hemî endamên HDP ku ew 16 kes bûn, girtin û ew derbasî rêveberiya polîsan a navçeya emniyetiya Mersînê kirin, bêku çarenivîsa wan endaman were diyar kirin. Hêjaya bîrxistinê ye ku hikûmeta AKP ya girêdayî Erdogan, ku ew kontrolê li ser hemî sazgehên ewlekariyê li Tirkiye dike, gelek binpêkirin derheqê Kurdên Bakurê Kurdistanê de kiriye. Li ser vê yekê Komeleya Mafê Mirovan ya Tirkî AİHED di raporeke xwe de diyar kir, ku dewleta Tirkî di 11 heyvên borî de 3800 binpêkirin derheqê zarokan de kiriye û wê 51 zarok li herêm û bajarên Kurdan li Bakurê Kurdistanê kuştine. Her wisa Komeleya Mafê Mirovan da zanîn ku di girtîgehên Tirkiye de bêtirî 6000 zarok hene û ji nav wan 3 sedî keçin û ew rastî îşkenceyên hikûmetê tên.